Şer di navbera şervanên Kurda û rejîma Esed li bajarê Hesekê berdewam dike. Roja Pêncşemê danê nîvroyê balafirên rejîmê pênc derbeyên giran li bajêr dan, tê de him deverên sivîl û bargehên YPG û Asayişê armanc girt. Yek ji derbeyan li rojavayê bajêr armanc girtibû ku bargeheke hêzên taybet yên Amerîkî li wir bi cî dibin li nêzîkî bendava bajarê Hesekê. Li gor tê xuyanîkirin ku careke balafirê ê rejîmê êrîşî Hesekê dikin û bi taybet êrîşî rêvendê ê YPG û Asayîşê û hêzê Darazatî dikin. Li serzemînê şervanên Kurda pênc xalên kontrolê yên rejîmê ji destê rejîmê derxistin û pêşveçûnên şervanên Kurda berdewam dike ber bi çarkoşeya ewlekarî ya rejîmê de. Rejîm bi top û hawanan bersivê dide û taxê sivîlan armanc digire. Di encam de bi dehan sivîl û şervan birîndar hene û hejmareke nediyar jiyana xwe ji dest dane. Berdevkê fermî yê Yekîniyên Parastina Gel Rêdûr Xelîl di daxuyaniyeke nivîskî de destnîşan dike ku wê ti agirbest neyên ragihandin heya ku bersiva êrişên rejîmê nedin. Ev der rêbenda kontrola ya dikeve bakurê bajarê Hesekê ev destpêka bajarê şer hîn berdewam dike. Şer ji do di bi şev di bi rejîma Sûrî pênc derbeyên bi balafirên cengê li navendên asayîşê û bargehên YPG'ê dan. Li gorî hin agahiyan hîn nehatine tekezkirin ku balafirên Koalîsyona Navnetewî jî piştî wê destwerdane kir û nehişt ku ew êrîşên rejîmê balafiran berdewam bike. Niha jî şer berdewam dike. Di encama bombebarandina rejîmê de bi topan û bi hawinan û bi hemû cureyên çekan bi dehan sivîl jiyana xwe ji dest dane û her wiha sê çar navendên asayîşê û YPG'ê li bajarê Hesekê hatine rûxandin di encama derbeyên balafiran de. Li wê derê jî diyar dibe hîn ew sivîl ku jiyana xwe ji dest dane têne veşartin. Li aliyekî din rewşa mirovahî ya bajar bi 90% ji bajêr niha vala bûye û tenê şervanên YPG û asayîşê lê mane û şer hîn berdewam dike. Zana Umer, Dengê Emerîka, Hesekê.